dewletên dagirker li ser xaka Kurdistanê bi giştî êrîş li ser êrîşê, tinekirin li ser tinekirinê ji bona gelê Kurd ava kirin. Baş bala xwe bidinê ku dewleta Tirk hemû êrîşê xwe ji sedê salatê ji bo tinebûn û qirkirina gelê Kurd bê navber dewam kir. Kêleka wêna dewleta Iraqê jî gihişt astekê ku dermanê kîmyayî bi ser gelê Kurdistanê da ke Helebca beramberî çavê hema bû ku bi dehê hezara di Helebcayê de hatin şehîdkirin. Gihişt asta ku Enqara 175,000 zêdetir di Iraqê de ew jî bi Enqara hatin şehîdkirin. Dewleta Îranê jî pêşa çavê her kesî. Gelê Kurd rojane wana darveke û ê ku herî dihat xuyakirin di nava tarîxa gelê Kurd de Qadî Mihemed bû ku dewleta Îranê ew. Û 98, Dîroka tevlîbûnê 21 ê meha heşta 2020, Cih û dîroka şehadetê Hesekê 21 ê meha yekê 2022. Şehîd, Navê dayikê Xedîca, navê bav Ebdulbaqî, cih û dîroka dayikbûnê Amûdê 2000. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navka şehadetê Hesekê 22 meha yekê de gihiştin heqîqetê, heqîqet jiyan kirin û ji bo pêkanîna wê wisînin ji ber ku xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyê dilên pak û zelal in, ew in yên ku tevhiştin heqîqetê û xwestin pêk bînin, ji bo wê xwe ji bo pêkanîna wê xwe fîda kirin. Doza ku mezin dibe û bi xwîna şehîdan tê avdan, ti mirov nikare zirarê bide. Bi saya şehîdên me, me li dijî mir. Êş û lêdan li binê zindanan, êş û derdê wan giran. Gelê Kurd in gelekî me çima dijmin barebar. Azadxwaz in.